زیده 400 گوندین بهدینانی ده انجام داگیرکریین لشکریین ترکیه ده جنشتجهین وان این رسن هاتنه والا کرن و دستور نای داین گجبو سردانی جی وگرن سر آخا خواه. حکومت باشور کردستان و یا عراق جی درباره ویم جاریده بیدنگی هل بجارتنه. تەوی پێواژووی ئاشتی و جڤاکە دەموقراتیک هەروەها بریارە حکوومەتە عێراقیە ji بۆ دەرکەتنا هێز ئارتێشن لەشکەری و چەکدارên بیانی ji nava xaka Iraqê lê dewleta Tirkî li herêma Behdînanê berdewam e. Neşteceyên wan gundê ku ji aliyê dewleta Tirkiyê ve hatine koçberkirin, rexne li bêdengiya desthilata herêma Kurdistanê û Iraqê dikin û dibêjin. Ev wêrankariya li ser herêmê tê dîtin, diçespîne ku Tirkiye naxwaze pirsgirêkê birêyên siyasî çareser bike. Dîsa welatiyan diyar kir ku dewleta Tirkiye raz û baxên wan talan dikin, darên sedsalî dibirin û dibin Tirkiyê. Welatiyan da zanîn ku dewleta Tirkiye bi beldozeran, bi tankan daristanên wan têk dibin û ji ber teqînan jî gelekanî miçiqîne. Bi vê yekê armanc dikin ku gel nema vegerin ser milkên xwe. Gundiyên Behdînanê di navbera mirina Hawirdorê, wandakirina axê û xemsariya desthilatê de ye. Bûne qurbaniyên lîstikeke mezin ku tê de aştî ji bo xapandina raya giştî tenê dirûşmeke. Dagirkerî bost bi bost axa Behdînanê girtiye û roj bi roj berfireh dibe. Li gorî şopandina meydanî û sûdwergirtina ji dane û zanyariyên gundiyên wê herêmê, amarên wêrankarî û valabûna gundên li ser sînorê Behdînanê li gorî navçe û nahyeyan bi vî şîwazî dabeş dibe. Ji tevahiya 310 gundên li ser sînorê navçeya Amêdiyê, zêdeyî 240 gund li nahiyeyên Dêrelok, Şêladiz, Kanîmasî û Bamarnê hatine valakirin. Li nahiyeyên Batîfa, Bêgova û Dêrkarê yên li ser sînorê îdareya serbixweya Zaxoyê, nod gund ji ber dagirkeriyê ji avdankirin û jiyanê ketine û bûne herêmên qedexekirî. Li deşta Nehlê û nahiyeya Dînahertê ya ser bi navçeya Akrê ve nêzîkî 6 gund ji ber bombebaran û dagirkeriyên Tirkiye neçarmane ku niştecihên wan dev ji cihên xwe berdin. Li ser sînorê nahiyeya Etrûşê ya li navçeya Şêxanê zêdeyî 10 gund weke herêmên qedexekirî hatin diyarkirin. Ev hejmar ne tenê amareke asayî ne, lê amara dagirkeriyeke sîstematîk û tirsanekin li nava kureheya xaka Başûrê Kurdistanê. Hevdemî vê jê birina jiyan, avadankirin û nasnameya kurdewariya bi salan a gundan e, ku rojekê ji rojan stûna aborî, xwarin û berhemên bajaran bûn û mertelê parastina robar û herêmên sînorî yên Başûrê Kurdistanê bûn.